Li kolanên Parîsê alozî û girjî di navbeyna xwepêşanderên revenda Kurdî û hêzên ewleyê Franseyê de heye. Ji ber egera êrîşa kesekî ku tê gotin ku hatiye binçavkirin, temenê wî navbeyna 60 70 salî de ye. Di vê derbarê de em dê mijarê li gel Kadar Pîre, Serokê Rêxistina Kurd Bê Sînor ji Parîsê bigirin dest. Silav bo TKK'ê Kadar, destpêkê de dixwazim bizanibim ev bûyer çawa bûye, ev alozî niha çawa berdewam dikin li Parîsê? Kerem KKK'ê Kadar. Êvar baş, êvar baş mamoste, silav ji bo te û temaşevanên we teva. Ev bi tewqîta Parîsê saet 11 kesek Fransiz temenê wî 69 sal e. Êrîşî komela Ehmed Kaya kiriye, komela a herî mezin di Parîsê de a Kurda. Heta niha ji xwe hejmar bilind bû çar kes şehîd ketin û hîn jî du kes birîndar in. Ev kesaya ji van tê naskirin wek êg unsuriyê Francis ê kesê rast in. Ev berî salkê êrîşî kampa penabera kiribû, salkê di hepsê de bû. Ev neh deh roj hepsê derketiye. Ti şikûk dibin û ja evî kesî di deh roja de çawa silah hazir kir, çawa ev textît kir ji bo ku bê çima taybet ev komele, komele li cîkî şer'ek fir'î de yî, yanî ne şer'a sereke yî û ne a yanî fir'î yê fir'î jî tê hesêb. Ji bo vê mesele şikûk pir dibin. Fransiya destpêka tehqîqa wana û karkî unsurî yê. Lê piştî saetkê Niyabê Amê a Fransî daxuyanî kirin ku tehqîq hatin guhertin bi tîcahê û karkî irhabî yê tîrorîstê. Ji ber ku ev kesaya di xîlala deh roja de wê çawa karibe vê textîtê gişî bike. Ji ber ku li Ewropa li gelên welatên dijî wextê gava unsuriya tiştekî wilo dikir êrîşî camîya dikirin. Didîtin ku camî wek tişkî cudayî ji welatê wan a êrîşî wa dikirin. Yan jî êrîşî sûkna dikirin cîkî ku kesê penaber lê kom dibin, kesê xerîb lê kom dibin. Lê bi vî rengî di nav gişarê yanî berî berî Komela Ehmed Kaya bi deha bi deha cî hene. Kekê Kadar Kekê Kadar ev yek tê wê wateyê ku ev êrîş êrîşeke plankirî bûye ji alî vî kesî ve û ew kesê ku hatine kuştin gelo hemû Kurd in ê birîndar bûne ger tu agahdariya bidî min. Kesê kesê gi şehîd ketine her çar Kurd in Êgê birîndar jî bûne Kurd in. Navê wa hîn negiya yanî nav giyane me lê em nikarin eşkere bikin. Ji ber hîn em negiyane tekîdat ne nûka êgê şehîd ketine kî ne. Meselen navek hat ji me re got filan kes şehîd ketiye em li mira wî telîfonê geriyan derket na. Lê ê tekîd bû çar kes şehîd ketine giş jî Kurd in. Ji ber gi hicûmîn merkezek cîkî gi tenê Kurd tênê dê dê. Ji bo wilo Seroka Belediya Parîsê yê mezin eşkere got di Twittera xwe de ino ev êrîş li ser Kurda bû, em dixwazin gi Kurd li hemû derê li hem li Fransa hem li welatê xwe bi rengekî aştîxwaz dixwazin jiyana xwe bikin. Bi vî rengî bi vî rengî tê xuyanîkirin gi ev yanî ê mistehdif Kurd e. Ji xwe Wezareta Karê Hindir Polîsê Fransî Daxuyanîk resmî derxist ku komelê Kurda li Fransa giş divê di vê demê de bên parastin. Ê mere jî vê dixwînê bi vî şiklî ino wextê gava ku hûn wilo dibêjin mana tu agahî li ba we hene ku Kurd mistehdif bûn û hîn jî mumkin li cînê de dîsa Kurda istihdaf bikin. Ji bo vê na yanî ne mesela şikûk e belkî niha şikûk bin lê bi pêş de ez bê wê xuya nîm ki ka ca kî li pişt vê disekine, kî alîkarî vînar bûyî, kî berî wî dayî Kurda, çima Kurd taybet ji bo çi Kurd wê ev mesela nêzîk nêzîk bê xuyanî kirin. Kekê Kadar ev kesê ku ev bûyer kirî gelo derketiye bi regez çi ye, îfada wî hatiye girtin, tiştek di medya de di vê derbarê de tê belavkirin? Na heta niha tiştek ji îfada wî dernexistine, tenê tenê hatiye girtin. Negotin kî kesek pêre yî, kesek pêr alîkar bû, na ebeden. Lê wek wek xwendin, wek şirovekirin ev kesaya bi tenê xwe wê nikaribe vî karî bike. Çima yanî bi dehan magazan û û cî ê ê ê ê tirka û ê ereba û ê kurda jî di eynan cehdê de di cehdê berî wêna de hene ser wa gişar qevastî tenê taybet çûyî komelê pe mesela xwendinek siyasî jî jê tê xwendin gelo ji Fransiya bi xwe re yî yan jî tenê ji Kurda re yî ji ber ku Fransa tê xuyanîkirin çawa piştgirtiya Kurda bi xurtî dike daxuyaniyê Serokê Fransa Macron ji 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 berî heftîkê û heta niha û ji xwe ji berê dijî û Fransa ji kevn dijî çawa piştgirtiya Kurda dikin di Parlemanê Fransî de do bû Dîs wek mesela biryara ku divê em piştgirtiya Kurda bikin li hemû derê ji bo ku Kurd bi rengekî aştî, bi rengekî mafê xwe her yek welatê gilê mafê xwe bistînin em piştgirtiya wana bikin. Gelek mesaj jê tê xwendin mere nikare tişta gelkê ecele bike lê a ginha tekîd 100% dibe Fransiya tewcîhatê wa ê tehqîqê ê îfadeyê berê xwe dan nav karkî Irhabî ye, ne mesela karkî unsurî ye. Ev yek di do a tekîd jî bû no Kurd taybet bi rengekî siyasî Kurd mistehdef in ne wek Kurd ki însankî sivîl her kes wilo na bi rengekî siyasî bi rengekî eşkere in û Kurd mistehdef in. Ev êgin ha zelal bûn. Ji xwe ev pêşandanê ku çêbûn û derketin milet bi rengekî wilo efawî derket cehda derket cê wêna. Yanî ji bo tekîd li dewleta Fransa ino bi zelalî tişta ji me re bêje ji ber qetilama kuştina ku berî çend salekê bû di heqê sê kesê Kurd sê jinên Kurdî hîn heta niha Fransa ew mesele zelal nekiriye ew jî tîne di nav tîfaqatê îstixbarata di orta dewleta Tirka û Fransiya de veşartin û ew kesê ku ew kuştin kiribû jî gotin di hewsê de hat kuştin kes nizane gelo di hewsê de hat kuştin gelo bi tîfaqîna bi Tirka re berdan ji xwe heftê meha meha bê meşek mezin li Parîsê ji bo vê ji bo a kevn dibû û cava kevn û nih tevlî hev bû. Belê, spasiya te dikim KK Kader Pîrê, Serokê Rêxistina Kurd Bê Sînor ji Parîsê li gel me.